Mirovê sedsala 21an bûye weke boriyekê. Û bi sed hezarên mûhan hatiye hûnandin. Roj bi roj di hundirê vê boriyê de bi hezaran agahî yên megapîksel û megabayt tê re bi lez diherikin û derbas dibin. Li hemberî şoreşa agahiyan mirov bêhêz û neçar maye. Ne her kes karê li hemberî vê rewşê raweste û ne jî dikare agahiya erênî ya hêga sor û agahiya neyînî ya hêga zer ji nav hev biderxîne. Ev tevliheviya dîjîtal sînoran di navbera rastiyê û derewan de tenik dike û pîvanên zanistiyê dijwartir dike.